Kilama Îbo Begê Parsînî we guhdar kiriye bawer dikim lê Şakiro cara zaf zû dibêje ya jî devokayî û zaravê nî cuda hûn fehm nakin ez hevekî hez dikim behsa wê kilamê bikin her kilamekê Şakiro jî dîrokî ye kerema xwe we careke ne kilama guhdar kir hûn ê bizan bi mijarayê çi ye. Wexta Rûs dikene Bakur de bi tevê Ermeniya komkojiya zaf ser Kurda çêdikin. Wî çaxî Bakur jî yaliyê Ezirmê wira jî Parsînê. Parsînê Îbobeg heye. Îbobeg xulamî ey ku cewî ji dixebite Xaçik e. Êrmeniye. Xaçik direve diçe digêje Parsîna jêrê de wira qaymeqaymê wira û bi qumandarê hêza Rûsa û Êrmeniya va tevay radive tê mala axayê xwe. Lê pêşî hatina mala axayê xwe dibêje wî qumandarê dije wî qaymeqamê dibêje axakî me heye dibêje qîza wî heye Mecîde xanim bûka wî heye jinayî heye dibêje bira qîzayî me re ve jinayî te re ve bûkayî ji te re ve nava hev de dije em ê par bikin. Temam. Radvin hespê xwe siyar din wexta têne mala Îbo Begê. Îbo Begê dêne xuda wê da du hev siyar tê. Îbo Beg dibêje xulamê xwe mal da jî, ey xulamekî dinêşe. Dibêje here dibêje ku wana çi xasê xizmetê wan ra bike bira kêmasiya li axayê te da nebînin. Ewa jî hespê wan siyara kaş dike. Îbo Beg jî hespê wan siyara kaş dike dibe tewlê da. Wexta emna ku rûdinên eva xulama diçe ses tepsiya zêr da Fîncanê qawê jî zîv dîne dide pêşiya wan da qawê dide wan da eva xaçik ewî berê Îbo Beg ra xulamtî kiriye penekî li tevsiyê dixe dibêje here bêje Îbo Begê da bira qîza xwe jina xwe bûka xwe bi me ra bîne yek qaymeqam ra yek qumandar ra qîzayê Mecîde jî bi min ra eva qawecî direve. Qawecî direve wî ku qawê dide pêşiyana direve hangava tewlê xwe digîne Îbo Begê Parsînê dije axay min dije evna xêrê ra nehatine dibêje. Ev nehatine dest bajne namûsa te, qîza te, jina te û bi bûka te xwe ra dixwazin dibêje. Îbo Beg hangava xwe digîne odê de dibêje qîza xwe Mecîde xanim dibêje qîza min dije bavê xwe ra dije çekayî bîne, fîşengê bîne, barûdê bîne îro roja xêrê nîne. Keçik Mecîde xanim hanga xwe digîne çeka bavê xwe dîne eva barûdê tişî dike wexta dikeve odê de penek derî dixe derî çawe dibe gulekî berî xaçik dide ewa qapaxa serê mêjiyê xaçik radibe pê re mêjiyê wî nê li ew dîwana wira de digire ew ciyê wira de digire gulekî berî qumandan ji dibe gulekî berî qaymeqam ji de her sêka jî koka wana wira diqelîne ku wexta koka wana wira diqelîne Yek jî heye leşkerek ew jî nava hespa de sekîne. Ku dengê çeka tê hanga ve ew xwe daje bi ser pişta hespê jor de peya dibe diçe.